سروک هرما کردستان نêçîrvan Barzanî jî got ku ji bo Sûriyê nenavendîbûn gelekî girîng e. Her wekî destnîşan kir ku qesedê qurbaniyên me zindan e û bê bihêsanî nikare çeka xwe deyne. Li ser pêşeroja Sûriyê û Rojava Heyî bijîşk û nivîskar Qente Ehmed bi Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re axiliye û li gor wî Serokê Herêma Kurdistanê gotiye divê Mesîhî, Durzî, Îzdî, Alewî, Kurd, Erebên Sunnî û hemû aliyên din bi temamî û bê cudahî di Sûriya nû de xwedî nûner bin. Nêçîrvan Barzanî derheqê çarenûsa qesedê gotiye wan qurbaniyên bê sînordan e û nikarin bihêsanî çekê deynin. Ji bo wê em dibêjin nenavendîbûn gelekî girîng e. Dema min Ehmed Şerع dît min behsa gefa berdewam a Daişê û girîngiya bejdariya me ya di hevpeymaniya navneteweyî ya li dijî Daişê.